Ji ber barîna barana bihêz û lehî û şapa li kampa Qoştapa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dayî, gelek zirarên madî rû dan, bi taybet berên xelkê di nav avê de man, beşê herî mezin têk çû. Ji bo alîkariya wan jî ciwanekî Rojavayê Kurdistanê ku xelkê bajarê Qamişlo ye û li komelgeha Kawa li tenişt kampê niştecî ye, helmeteke mirovî pêşkêş kiriye, şuştungeha xwe û karmendê wê ta çar rojan ê xisyet xizmeta xelkê kampê de, berê wan jî bi bê beramber dişo. Ferîd Taha Omer xwedanê şuştungehê ye yan jî ji xwe re kirê kiriye û li pêşesaziya kampa Qoştepe ji xwe re kar dike. Helmeteke mirovî ta çar rojan ji bo xizmeta xelkê kampê û şuştina berê wan pêşkêş kiriye. Ferîd ji kamîraya Rêbaz News re behsa vê helmeta mirovî û çawaniya alîkariyê xelkê xwe dike. Ji bo vê barana hatî ev çi ji ba Xwedê Teala ye û em xizmeta xelkê de ne çi berê we hebe çi ji kampê ji dervî kampê bê em selama bal vê derê ji do de heta saet yekê êvarên çixin heta sê roja jî çi xiradê elemê hebe bera bênin. Wek gotiya miletek em penaber in hatine vê derê em miletê me ne yanî em hatine vê derê em xerîb in ji ber wilo dêm xelkê ve ye û miletê me ye û ew ji ber avê cilik ma cilikê wa çûne ji ber wilo. Mehmûd Mişo yek ji penaber û nişteciyên kampa Qoştepe ye, cîranê Ferîd e. Dibêje ev karê mirovî ji penaberekî Rojavayê Kurdistanê Cihê rêzgirtinê ye û bi bilind nirxand. Vê baranê kampa me gelek tehda lê bû. Bes tişta baş û tehda wê nakê madî bû ne mesela tiştekî zehmet nebû. Û em dibînin xelkê me jî gelekî alîkar in va kesê ku mutedarr re taybet mesela mesela. Û me dênê xwe daye derece me jî li vê derê geleka ji me jî ba dilê xwe tişta ku ji we hat kir. Eger tevkîra miletê me weke tevkîra Ferîd bana. û her yekê ji me karîbane êşa xeyrî xwe behsê û pê re alîkar bê, niha em miletê me tev jî ne di vê rewşê de ne. Bavê Cano jî ji nişteciyên kampê ye. Kişkeke wî ya piçûk li pêşesaziya kampa Qoştepe heye, nanê mala xwe jê dabîn dike. Bavê Cano jî xwest beşdariyê di vê helmeta mirovî de bike û alîkariya xelkê kampê û karmendên şûştungehê jî bike. Ev karesak tebîî ye ji cem Xwedê Teala teban ser me hatiye û ser kampê de baranek menxefetek hatiye û em giş alîkarî bûn mesela wek Ferîd ev Selawî di bin xizmetê de jî ji bo kampa me Qoştepe û ji bo xelkê me Qoştepe jî ew jî birayê me ne û ehlê me ne em di xizmeta wan jî de ne û kesê wek ez cîranê wî me yanî wek kişka min heye ez jî yanî di xizmeta wî de me û ji vê sibê de heta niha jî yanî em di xizmetê de ne. Em telefonê min ji malê ştexilin endê çi kesê hebe te'del wan hatibî cilê wan bira bînin mexsela Ferîd. Roja Înê hevdeyê Berçileya 2021ê ji ber barîna barana bi hêz û lehiyê li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ji ber banga sibehê ve gelek malên penaberan û dukan û kelûpelên malê li ber ava baranê çûn û zirareke mezin gihişte wan. Metirsiyeke mezin jî di nav xelkê kampê de bi taybet jin û zarokan de çêbû. Lê bi alîkariya hejmarek ciwanên kampê û encûmena kampê û dezgeha xêrxwaziya Barzanî hejmarek mal hatin rizgarkirin. Beşekî mezin jî zirarên madî gihîştiye wan, lê zirarên canî nehatine tomarkirin.